لشکر عراق پشتی 6 هفتیان ji destpêkirina operasyona azadkirina bajêrê Mosul ji destê çekdarên Daişê pêşrawiyan dikin û ji 4 aliya ve ev bajêre dûrpêçkirîne. Piştî derbasbûna hêzên Iraqê bû nav bajêrê Mosul givaş li ser çekdarên Daişê zêde kiriye lê rêprê astengên şerê kulan bi kulan û parastina sivîlan dibit. Serokvezîrê Iraqê bihêviye heta dawiya vê salê Mosul bête azadkirin. پێنج هەفتیل پێشیامەنە حتا داویا vê salê. ئینشاڵڵا ئەم دێ سەرکەفتنان ئەم هێوی دکەین دەست بێخین. شەرێ دژی çekdarên Daişê ne hevrikiya bi tiniye bi hikûmeta Heyderê Ebadî belkû bejdarbûna çekdarên Şi'a di azadkirina bajarekê Sinne tirsa şerê Sinne û Şi'a bixwe ve digirit û Serokvezîrê Iraqê vê çendê dor nayexet. بەلێ ئەس هەز نیگەرانیان دکەم و نەڕەحەتیا من ji sedema hebûna çekdarên li dervey desthelata dewletê ne û kes vê naxwazît bi hebûna qanûnekê divê pirsê çareserkey. Perlemanê Iraqê di vê heftiyê de reşnivîsa bi qanûnîkirina çekdarên Şî'a bi 208 dengan ji tevaya 327 perlemantaran derbas kir ku siyasetvanên Erebên Sinne ev dengdane bi diktatoriyeta piraniya Şî'an li Iraqê nav kir. أكبر مغذي للإرهاب مزنترین چافکانیا ترور زورداریه، مزنترین پشتوانیا ترور دورخستنه و مزنترین آلیکاری بو ترور بهت پیشکشکرین کتو فرق و جداهی ناورا گلی خدا بکی. جبر وی چنده دوی اف سیاستها بداوی بی. لی اگر اف سیاستا بداوی نعید يعني قد وهي که سنه بجار نخوش البجیرن. هێزن hevpeymanan birêberatiya Amerîka piştevaniya hêzên Kurdan û yan Iraqê dijî çekdarên Daişê diket lê heman hevkarî digel çekdarên Şi'a nekiriye. Erê bi qanûnîkirina çekdarên nasyar bi hecdê şeعبî wê helwîstê Amerîka biguhiret? We will continue to work closely with the government of Iraq. Em ê berdewam bin dikarê li gel hikûmeta Iraqî de. Me ji berî niha digotibû em piştevaniya hecdê şeعبî nakin. Lê eger guhirtinê qanûnî hebin em ê li ser wan biaxivin. شارeza bawer dikin yek ji egerên xurdbûna Daişê û ji berî wana El-Qaîde li Iraqê siyaseta hikûmeta Şî'a ya Bexda ye. Di vê vîdyoyê de ew li destpêka vê mehê hatî weşandin hêzên pêşmerge çekdarekî Daişê bi dest digirit. We li dîfra di hevpeyvînekê de behsî egerên tevlîbûna xû û xurtên Sinne di navrêzên Daişê dikir. احنا حبيناهم علاش؟ ما ew xweş viyan ji ber ku wan em ji zordariya Şî'a rizgar kirin ku hemî sineyan bi terorê dinasin. Azadkirina bajêrê Mosul biryareka navxwî nêv netewiye û rêkeftin li ser qonaxa piştî Daişê heta niha bi tinê her daxuyanîne. Ku wa pê diçit paşa roja wî bajêrî zor geşbîn nebit. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.